Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê pîrozbahiya gelê Aşûrî bi cejna ya netewîya sersala Aşûrî kir. Di daxuyaniyekê de roja 31 meha Adara 2019 emîndariya giştî ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê pîrozbahiya gelê Aşûrî bi cejna ya netewî ya sersala Aşûrî kir ku dikeve roja duşemê de bi cejna Akîto tê naskirin. Di daxuyaniya enekesê de hatiye. Di yekê Nîsanê de her sal gelê Aşûrî dostê gelê Kurd cejna Akîto ango cejna netewîya sersala Aşûrî ve cîne ku ew cejin nîşana nûbûn û danê ye. Bi vejandina vê cejnê girêdana xwe bi kulturê xwe yê netewîyê resan û berdewamiya xebata xwe tab destxistina armanc û hêviyên zarên gelê Siryanî Aşûrî azadiyê de tekez dike. Herwiha di daxuyaniya xwe de emîndariya giştî ya enekesê bi vê helkefta pîroz pîrozbahî li hemî zarên gelê Aşûrî li her derekê dike. Tekeziyê li ser kûrbûn û bihêzbûna pêwendiya gelê Aşûrî û Kurdî li ser dirêjahiya dîrokê dike. û gotgo her du gelên ku bi hev re raserî zilm û zordariyê di 10 salên borî de ji newekevî û stemkariya netewî li ser destên rejimên şûfînî hatine û rastî terorê hatine. Lê tevlî wan siyaset û kiryarên şûfînî derheqê gelê Kurd û Aşûrî de her du gelan xebata xwe ji bo avakirina Sûriyayeka demokrat pirnetew yekgirtî di welatekî pirnetew û dewlemend bi gelên tê de dijîn bi hemarengî û rewşenbîriya wan gelan berdewam kir. De ku Sûriya tu cihê teror, diktatoriyet, newekeviyê têde nebe û Sûriya bibe cihê azadî, demokratî û aştiyê. Di dawiyê de emîndariya giştî ya enekesê di daxuyaniya xwe de gotiye her sal û gelê Siryanî, Aşûrî û gelê Sûriyê bi giştî di xêr û xweşiyê de be.